Berxwedana li Bendava Tişrînê bîner nija wextî 100 rojên wê çêbibin. 99 roj in hem şervanên Qesedê, YPG û YPJ û hem jî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî berxwedaneke dîrokî û bêhempa li wê derê dimeşînin. Îro careke din gel peyama xwe da û got ku ew ê têkoşîna xwe ya di ber azadiyê de heta dawiyê dewam bikin. Di roja 99an de nobeta Bendava Tişrînê gelê Kantona Hesekê li vir e û nobeta xwe dewam dike. Bi coş, bi heyecan û moralekî xurt gel daketiye li ser avê, wêneyan digire, masiyan digire û dîlana xwe li ser avê digerîne. Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Aşûrî jî hatibûn, hevalnî me yî Ereb in, Kurd in, hemû em giş hatinin sedda xwe diparêzin. Yanî em mesajekê didin dewletê navnetewî him jî Umamul Muttehîde ku ino em dev ji sedda xwe bernadin.